Ev dem û hemî demê we baş bin bîner û guhdarên hêja. Ez Elî Şêxo Berazî me ji gundê Taşluga Jorîn im. Li ser daxwaziya mamoste Elî Kolo ez van agahiyan dibêjim li ser gundê Taşlugê. Gundê Taşlugê ku em dibêjin Taşluga Jorîn bi tirkî jê re dibêjin Yuxarî Daşlî Hiyûk ango Koma Keviran ya Jorîn. Koma Keviran ya Jorîn em jê re dibêjin Topa Taşlugê. Komek kevirî reş e li ser kaşê Taşlugê li başûrî gund, kaşekî gelekî berz û bilind e. Kevirê wî kaşî kevirên burkanî ne, ê hemû deverê jî kevirê burkanî ê reş in. Di zemanê berê de ku şerek di nêvberê Berazan û Bedewê Enizan de çêdibûn, bêguman ev şer piştî 1850 çêdibûn, çiko di berî 1850 Bedewê Enizan Çemê Ferat derbas nekiribûn û nehatibûne alî bakurî Çemê Firat ji ber ku ew sînorê Berazan bû di nêvbera Berazan û Erebê ê Bedû de. Wî girî ew girê han li ser ku em dibêjin topa Taşlûgê ku şer çêdibû agirê banga şer dihate dadan û Egîtê Berazan li aliyê Qereşdaxê ku ev agir didîtin xwe lê digirtin û li banga Berazan dihatin. Gundê Taşlûgê bi 18 kîlometr li başûrî rojhilatî Kobanê dikeve li ser riya Reqayê. Gundê Taşlûgê gundekî gelekî kevnare ye ji ber ku li ser girê gund girek di orta gunda heye li ba bakurî gund li ser wî girî şûnwara kelekê heye. Yanî dezgeh û esasê keleheke romanî li ser wî girî ne û xelkê gund gelek pereyên bêzantî li ser wî girî dîtin û di nêv gunda dîtin û derdorê gund. Ta roja îro jî ku tu herî tu pereyê bêzantî li derdora gund dibînî. Li ser girê gund ziyaretek heye, jê re dibêjin ziyareta Şêx Hesen. Li dora wê ziyaretê min gelek alavên kevirî dîn. Yanî ferayên ê kevirî ku bi destan çêkiribûn wek firax dibêjin sehen û tiştana. Ango ev gira şûnwarekî gelekî kevnare ye. Xelkê gund hemî kurê bavekî ne ku ew jî bavpîrê min î yanzdan e jê re dibêjin Mihemedê Wasilî. Navê Mihemedê Wasilî sala 1717 di belgehên Osmanî de hatiye wek dara binemala Wasilan û bavpîrê min xelkê gundê Taşlûgê bûye. Li gund şûna golekê heye li ber girê Taşlûgê ew gola çêdibe di demê biharê de. Du darê kevnare hene û hîn heta niha ew darana şîn in. Temenê wan ziyatirî 350 salî ye çiku bavpîrê min î dehan Şêx Ûsib behsa wa daran kiriye. Navê gundê Taşlûgê di salnama wîlayeta Helebê de hatiye sala 1867an hatiye nivîsandin. Ji gundê Taşlûgê 20 gund niha çêbûne û jê cuda bûne û têne naskirin bi gundê Wasilan ku ew jî şaxek ji şaxa êla Şêxan in. Jimara xelkên gund niha ê Taşlûgê li dora pênce malî heye. Axa gund axekî gelekî baş e û ji berê de genim û ceh û nîsk û vê dawî kemûn lê tê çandin. Dibistanek û mizgeftek li gund hene. Nişteciyên gund di çandinî û xwedîkirina pez de karê xwe dikin. Siruşta gund siruştekî çiyayî ye ku ew jî wekî me gotî siruştekî birkanî ye kevirê xwe hemû kevirên reş in. Silav û rêz.